êrişên Tirkiyeyê dagirker bo qelskirina şerê li dij terorê ye. Hevserokê gerînendeya têkiliyên derve ya birêveberiya Xweser Bedran Çiya Kurd eşkere dike ku êrişên Tirkiyeyê rê didin Daişê ku vegere, çimkî baragehên leşkerî dibin armanc. Di hevpeyvînekê li gel rewangeha Sûriyayî ya mafên mirovan de berpirsê birêveberiya Xweser dibêje ku derdê Tirkiyeyê ji piştgiriya Daişê vegerandina tevlî heviyê ye, çimkî ev yek Sûdê lê dike. Li gor wî hevdemî hewldana vegerandina koçberên Sûriyayî, ev êrişên han dihêlin ku sivîl li koçberiyê bigerin û dijberiya hewldanên navdewletî jî dikin. Li hevkirina Şamê bi Enqereyê re rewamendiya dagirkeriyê ye. Bedran Çiya Kurd pêşbînî dike ku Şam û Enqera dihin xalan de li hev dikin. Lêbelê ev dê mora rewakirinê li bin projeya Tirkiyeya dagirker bixîne.